siyasetin ve toplumun önemli bir kesimidir. Di heqê hevserokên berê HDP Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ de ji ber doza ku hatbûn dadkirin dubare lêpirsîn hat destpêkirin û dadgehê biryara girtina wan da. Doza ku cara duyê li wan ve dibe lêpirsîna li ser bûyerên Kobanê ye. Hêjayê bîrxistneyê ku di dema şerê Kobanê da ji ber ku Tirkiye nedihîşt alîkarî li ser erdê Tirkiye derbasê Kobanê bibe, di 6 û 7 Cotmeha 2014 de li bajarê Kurdan serhildanek dest pê kiribû. Di wan bûyeran da 51 kes hatbûn kuştin. Hikûmetê HDP tawanbar kir û got ku HDP bang li gel kiriye ku dakevin kolanan. Li ser bûyerên Kobanê di heqê parlamenterên HDP û endamên rêveberiya navendî a HDP da lêpirsîn hatbû dest pê kirin. Hevserokên HDP û parlamenter ji dosyayek, endamên neparlamenter jî ji dosyayek cuda dihatin dadkirin. Di 2 îlonê da dadgeha Enqereyê li ser vê dozê biryara berdana Demirtaş da bû. Lê roja ku avukatan ji bo berdana Demirtaş serî li girtîgehê dabûn, dozgeriya Enqereyê li ser heman dozê lêpirsîneka cuda da dest pê kirin û biryara girtinê ji bo Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ hate dayîn. Avukatên Selahattin Demirtaş li ser biryara girtina wî li Amedê preskonferansek li darxistin. Duê lêpirsînê navê Demirtaş tune lêberê dozgeriya Enqereyê bi saxtekarî kir. Navê saxtekarî çi şeklekî nika naîfade kirin. Çünkü 2014 da ew lêpirsîna tê vekirin. O emeyana belgê wî jî emêdwara parve bikin, wan belgela jî peyam bike ki bu dozgerî çi şeklekî duê dosyayê da Demirtaş gumanbar nîşan neda. Birêzextar li dest nîşan kir ku roja ku avukatan ji bo serdana Demirtaş serî li girtîgehê dan, dozgeriyê bi lez û bez lêpirsîneka nû vekir û dadgeha nobedar jî biryara girtina her du siyasetvanan da. Ew dibêje ev biryar nîşan dide ku Demirtaş bi kompleyeka siyasî tê girtin. Avukatan sê belgeyan pêşkêş kirin û gotin ku bi van belgeyan ji dertê ortê ku ji aliyê hukukî ve ev biryareka sosrete û beyanên derew tê de hene. Sayın Demirtaş'ı Seglis odasına hazır etmelerini istemiştir. Vataya ev ki devlet ya hükümet destelerdarî dibe ki ez naxwazim Demirtaş azad be, Demirtaş siyasete binmeşine. Ez ne naxwazim bêje, vêya nîşanî min de. Doyê îlonê de derheqî da biryara taliyatê dayîn. Mahsûb ji bo cezayê wî ku hatiye wekî ji bo mahsûb bikin ji ber wê meselî lê dane. Ew belkî roj kişûn de qerar bidane. Demirtaş belkî îro azad bûne. Ji ber wê ku astengî jê derxin pêşiya vêya bigirin ji ber wê yekê ji nû ve dosyekî gotinê. Lêpirsîn ki got Demirtaş derheqê Demirtaş da çi ewkekî tune li ser wê lêpirsînê hat tewqîf kirin vêya ewkê yani saxtekarî rastî belgekî saxte hatiye vekirin. Lêpirsîn ki got Demirtaş tê de gumanbar nîne. Got ew bûyer derheqê wê bûyerê da derheqê Demirtaş da dozname hatiye vekirin. Yani carekan eka cara dubare hati dubare kirin. Çi derheqê çi suçekî da dubare ti nikarî werî darizandin. Çi kes nikare werî darizandin, dubare çi kes nikare ji nû ve derheqê de lêpirsîn kibe be, ev ya dozgerî tişekî bîya wî, tişekî got nebiye, sosretekî wisa anî pêşeme ki got em nikarin bêjin vataya veya çi ye. Avukat Mesut Beştaşî dest nîşan dike ku Tirkiye siyaset û hukuk zêde tevlî hebûne. Li hundirê Tirkiye'de siyaset û hukuk zêde tevlî hebûyî. Siyaset li hukukê de gava giraniya xwe bide iktidar kê bixwaze kê nexwaze li gor wê dadgeha de jî biryar têne dayîn. Li gor hukukê ne tenê Demirtaş Yüksekdağ û hevalên wan tev lazim e bêne berdan. Lê berdana van awakî siyasî ve zêde tesîr herhalde ser iktidarê bike ji ber wê nexwaze bêne berdan. Hêjayê gotinê ku avukatên Selahattin Demirtaş dest nîşan kirin ku di heqê dozger û dadgerên ku vê biryarê dane ew ê doz vekin ji ber ku li dijî qanûn û destûra Tirkiyeyê gav avêtine û beyanên derew dane. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.